Encûmena Êzidiyên Sûriyê li ser bi zorê misilmankirina Êzidiyan li Efrînê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hatiye ku li gundê Qîbarê, gundekî Efrînê, gundekî Êzidiyan e, du kesên Êzidî bi zorê bûne misilman, ev dîmenên wan her du kesan di nava şêxekî de ne. Di vîdeoyê de hûn dibînin ku hatiye belavkirin, şêxek di navbera du birayan de, du birayên Êzidî de rûniştiye û wan dike misilman. Encûmena Êzidiyên Sûriyê dibêje ew her du kes bi sûcê kuştina du kevokên grûpeke çekdar hatine tawanbarkirin, lê ew çîrokeke çêkiriye dibêje piştre çekdaran ew tehdîd dikin, wan tehdîd dikin û dest datînin ser mal û milkê van her du kesan, piştre jî têne mecbûrkirin ku bibin misilman. Şêxê opozisyonê jî bi navê Ehmed Zeyik wan dike misilman ev vîdeoye û li ser vê vîdeoyê Encûmena Êzidiyên Sûrî ev daxuyanî belav kiriye. Encûmena Êzidiyên Sûrî dibêje çekdar bi zorê wan ji cihên bav û kalan koçber dikin û ol û kultûra wan jî qedexe dikin. Encûmen bang li aliyên siyasî yên Kurdî dike ku li hemberî tiştê li dijî Êzidiyan li Efrînê dibe bêdeng nemînin. Ji ENKS'ê dixwaze li Efrînê bi rola xwe rabe û çi tiştê Kurd jê dixwazin pêk bîne. Ji civaka navdewletî jî daxwaz dike ku zextê li Îtîlafa Opozisyona Sûriyê bike ji bo ku çekdar ji herêma Efrînê derkevin. Rêveberiya Herêma Efrînê ji bo Encûmena Xwecihî were radestkirin, yek ji daxwazên Encûmena Êzidiyên Sûrî ye, ewlekariya herêmê ji aliyê polîsên medenî ve were parastin. Her wiha bang li Tirkiyê jî kir ku Êzidiyên li Efrînê biparêze û rê li ber grûpên terorîst bigire ji bo ku êdî binpêkirina nekin.